îro ez dixwazim tiştekî nîşanî we bidim, ew jî li ku ye, ew jî li vira ye. Ez bêhim import di vê derê de ev tiştên nivîsên ku li ser pelên navê dibê çi li ser pelên cixarê hatiye nivîsandin, weke mînek were em vêya bibîne ka va dibêje çi? Va dibêje çi? Divê çi? Pelên şam xweşik in, xwezî min jê re zebzeyek ku rengê bedew e bide xebitandin û ew karê şirkî ye. Ew nexweşan derman dike. Yani bi rastî min tiştek fehm nekirim, bi îngilîzî mêzeke. Sham leaves are delicious. Wellehîna min tiştek fehm nekirim, bi tirkî mêzeke. Şam kazit lezzetlidir. Güzel rengi olan şirk gibi çalışan bir kesimin yerini almasını diliyorum. Well. Ew bi Erebî de ye ya bi Farsî de mêzek belkî. Em bi Farsî de mêzekin. Persian. Ka pesta diyor çi? Gerek dîsa ez vir de bigirim. Erê import bikim. Mavet vê derê dîsa dî giştî bigire. Güzel olmayan birine alternatif olarak lezzetli incelik tablosu ve ve ortakların eylemi nedeni değildir. Yani vê derê diyor Erebî, bu diyor Erebiye. Yani li ser vê tiştekî wisa yazîye. Belkî hûn jî zanin gelek galûpîrên me yên Kurd dema ku ew tiştekî wisa didîtin, digotin ku ev guneya ji ber ku nivîsên Erebî li ser hatiye nivîsandin, wana wek Qur'an didît. Îro jî me dît ka wetiya wê çi ye? Ew qas.